Meselê çadira zehmetî çadira gelek zehmet tê kişandin. Ser vê rêkê hatî qutkirin ser vê miletî. Manê xwaze ê par ê yekemîn manê xwaze da vê meselê oir pir zehmet e. Yani qusûra av ke li gunda vê konê êzinkî xwe bihewîne warî xwe da dê der bike. Em dixwazin vê tiştî ew bibe yani were helkirin. Meselê vê warî pir çetin bûye yani. Goz tune, goz ser me qut kirine, rê û ser me qut kirine. Em dixwazin sê rêk û ser me vekin. Vê gozo yani ê tevî derûrî were vê derê keve, muxeyem keve. Zehmetekî pir mezin tê kişandin. Em dixwazin vê tiştî de jî yani ge bi rêkê Umul Mutehidê ge bi rêkê dewletê ge bi rêkê her tiştekî de yani va tişta ser tiştî vê tiştî biskine. Em goçber bin hatin vê kampê bî teqrîben sala pêncê ye. Hinkî zirûfkî pirî teng em dikişînin, zor û zehmetiyê. Ji ber ku umîdiya me em vegerin Efrînê ser axa xwe. Ê hinekî em vir jî vê salê dawiyê sal zehmetî herî zêde bî. Zehmetî hinekî zêde bî meselen vê meseleyê gazê em çareserîkê jê re dixwazin yanî vê ne papor nameşê, ar nameşê. Ama gunda bê hemî darakin bes ku nameşê. Yani ar bikuna dikeve zarar bi cîranî ar bikunî cîranî mikeve bikunî mij dikeve. Hinekî em pir bi tirs xew dikin. û em bi tirs berden berîşa yani bêr de em pir hezêrine bes vekin ar bikuna dikem navberî vê li jor ar bikunî ket berî vê bikunî din ket. Ê wallahi em yani zehmetî pir teng re derbas bin. Banga me li hev insanın di حقوق الإنسان مخيماتا انه في مسألة مرة چارەسەر بکەن و حەلێکی ژێڕە دینن.